Be zaman cihan naber? Be zaman cihan naber? Be zaman cihan naber? Gelê Kurd dixwaze zimanê wî yê ku zimanekî herî bingehîn yê hemû zimanan e bibe zimanê perwerdehiyê, bibe zimanê fermî, hemû qedexekirînên li ser zimanê Kurdî ji holê bê rakirin. Zimanê Kurdî divê di hemû zagonên bingehîn yên hemû dewletan da wekî zimanekî fermî bê pejirandin û di heman demê da ji pêşdibistanê bigire heta zanîngehê di her merheleya perwerdehiyê da zimanê Kurdî wekî zimanê perwerdehiyê bê pejirandin. Ji bo vê jî divê gelê Kurd ne tewa Kurd ji 7 salî na ji 2 salî heta 102 salî li her derê li her qadê bi taybetî jî di malê xwe da zimanê xwe xeber bidin, bi zimanê xwe biaxivin, divê bi zimanê xwe binivîsinin, divê her Kurdek mala xwe bike dibistaneke zimanê Kurdî, bike zanîngeheke zimanê Kurdî, bi taybetî jî hemû tevger, hemû partiyên siyasî, sazî, dezgeh, enstitû, Kurd û kurmancî hemû kesên derdorên ku li ser navê Kurdan tev digerin divê zimanê Kurdî wekî mijareke stratejîk hildin dest ji bo wê qadroan veqetînin, bi hezaran xebatkaran veqetînin, bütçeyê veqetînin, çawa ku xebatên xwe yên siyasî an jî yên civakî rojane bê navber û encamgir dikin divê têkoşîna parastin û pêşxistina zimanê Kurdî jî bi wî awayî bê navber her roj her keriyê bimeşînin. Ne tenê em bêjin bi bûneya 21 Sibatê yan jî 15 Gulanê divê her roj bibe zimanê Kurdî. Divê em Kurd her rojeke xwe bikin roja zimanê Kurdî, her kêliyeke xwe bikin kêliya zimanê Kurdî. Ji bo wê jî ji qada wêjê bigire heta ji qada felsefeyê, ji qada siyasetê bigire heta qadên din her qat divê bibe zimanê Kurdî û ev zimanê qedîm, ev zimanê dîrokî, ev zimanê ku bi rastî jî ji bo gelek zimanên zîkmankî yên cîhanê bûye çavkanî û dayîk û mak divê ala xwe li esmanê zimanên mirovahiyê pêl bide û bide zanîn ku zimanê Kurdî bi rastî jî zimanekî çawa berxwedêr e serhildêr e ew qas jî serfiraz e û di tu cara tu hêz nikaribe zimanê Kurdî têk bibe. Gelê Kurd dema dixwaze zimanê xwe pêş bêxe, zimanê xwe biparêze, rastî gelek êrişan tê mixabin. Ji ber ku nêzîkatî, hişmendî û kiryarên li ser zimanê Kurdî ji aliyê neyînî ve hê ji holê ranebûne. Me berê niha jî got pîşaftin, qedexekirin, hewildanên ji holê rakirina zimanê Kurdî rê û rêbaz guhertine. Nexwe ew polîtîkayên li dijî zimanê Kurdî hê jî berdewam in. Ji ber wê çendê jî kesên ku dixwazin zimanê Kurdî pêş bêxin, zimanê Kurdî biparêzin, zimanê Kurdî derxînin asta hemû zimanên cîhanê ji aliyê praktîkî ve rastî êrişan tên. Tên kuştin, tên girtin, set mixabin rastî gelek pêkutiyan tên. Herî dawî jî me dît ku wekî bi salan e gelek partiyên siyasî yên dewleta Tirk yên destladariyê bi rastî jî her çi qas bêjin em li dijî zimanê Kurdî nînin jî lê hewil didin ku zimanê Kurdî dorteng bikin, dorpêş bikin ji ber wê jî êrişî partiyên ku zimanê Kurdî diparêzin dikin. Helbet ji bo wê jî divê hemû partiyên siyasî yên Kurd û hemû partiyên siyasî yên demokratîk parastin û pêşxistina zimanê Kurdî wekî xeteke sor hildin dest stratejiya ji bo zimanê Kurdî pêş bêxin û di hilbijartinan da jî ne tenê hilbijartinan da di hemû karê xebatên xwe de jî zimanê Kurdî bikar bînin û ji bo zimanê Kurdî jî polîtika pêş bêxin, bütçe veqetînin, qadroyan veqetînin, xebatên zimanê Kurdî li Kurdistanê bixin navenda xebatên xwe.